Ji bo bîranîna pakrewan Şevîn Umer Reşo ya di komkujiya Newroza Hesekê jiyana xwe ji dest da, Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmuqratî Kurdistanî Rojava Şaxê Hesekê maçek gogê li dar xist li bajarê Hesekê navbera tîma xwendevana û xwendevanên Kolêca Çandiniyê ya Zanîngeha Hesekê. Rastiyê îro ro em bi dilekî xemgîn û hestiyekî şikestî em endama xwe ya şehîd Şevîn bi bîr tînin. Bi rastî di pêşî de ciyê şehnaziyê ye ku şehîdê me yê Yekîtiya Xwendevana mîna şehîd Şevîn heye ku canê xwe kir qurban ji bo doza gelê xwe. Lewra me dî îro weke erkî netewî bû ku em bi bîranîna şehîda xwe bi bîr bînin, bi vî rengî, bi vê rengê vê çalakiyê ji ber ku ew ew endama me yarîzana yarîzaneke tîpa leqê me bû. Her wiha kaptanê tîma xwendevanan axivî li ser vê çalakiyê. Me hem tehdîratê xwe dikin ji bo xatirê ku em nadî em bişekilînin. Laibê me, hevalê me tev di ji gelek menatiqa me wanî ji Tilhecer, ji Nasra, ji Eyzê, ji mentiqa me yê Kurda me wedanî seref ji cemî'ê mewalî da û şebabê me nih da ketin melab bes ev temrîna ev di meha di du meha mistewan roj bi roj çêtir çêdibe, tetewur bi wan re çêdibe. Xebra wan çêdibe, neşata wan î herekî di melebê de întîşara wan çêdibe. Elektronê wan ser topê maşallah baş bûye. Îca hebkî ev mubarek got çar mubare pênc barê dayê melîs gelkî tetewur ma çû ribhê me her çar mubare em ribihîn netîce gelkî bilind û îro bi zat mubarak xas me çêkir ji bo xatira Xatirê şehîda û diyê şehîda ku em barak mihebbê, em bi wecekî xweş em ji wan re biqedimînin. Tîma Yekîtiya Xwendevanan bavê Pakrewan Şevîn Birêz Umer Reşo xelat kirin û her wiha Birêz Umer Reşo spasiya Yekîtiya Xwendevana kir bi bîranîna Şevîn û vê xelatê. Ez spasiya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Kurdistanî Rojava dikim ser vê çalakiya Ku dilsozî bi şehîda xwe hevala xwe Şevîng ew jî yek yekîtiyê xwendevana bû û em hêvîdar in berdewam bin ev karê wan û serkeftin ji wan re û spas dikim. Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmokratî Kurdistanî Rojava Şaxê Hesekê di hemû boneyên netewî beşdar e. Lewra xwedî li pakrewanê xwe de derdikeve. Mîna Şevîn Umer Reşo yekemîn pakrewan ya Ciwanên Dîmokratî Kurdistanî Rojava bû. Dara Ebdo, Ark, Hesekê.